Fermandarê Eniya Rojava Şêx Şerîf ji Dara Hinê gundê Kelaxsî ye. Kelaxsî pala xwe daye Kosipî. Eşîra Şêx Şerîf Sîwanan ji Farqînê gundê Til Elo sedan sal berê tên û li vir cî û war dibin. Ji kal û bavan ve berxwedêr in. Li hember zilmê tim serî rakirine, netewandine. Dema dewleta Osmaniyê dewsa mezinên Kurdan merivên xwe bi navê Bektiyê ji bo bacê berhev kin û ji aliyekî ve jî pişaftinê pêşxin dişîne Palu û Çemişgezekê, malbata Şêx Şerîf cara ewil li hember wan serî hildidin. Gelên heremê Wan ji xwe nahesibînin û bektiya wan napejirînin. Ji wan re dibêjin biyanî û derge û dîvanên xwe dûr dixin wan. Şêx Şerîf xwe jî di serhildana 1925 a ya Şêx Seîd de fermandarê Eniya Rojava ye. Lê dostaniya wî û Şêx Seîd dostaniya kal û bava ye. Kalikê Şêx Seîd, Şêx Elî Septî dema ku ji Mevlana Xalid îcazetê digre û tê heremê, ew begên biyanî naxwazin wî li heremê bihewînin. Ew jî tê Kelaxsiyê û xwe malbata Şêx Şerîf digre. Heta navê şêxtiyê bi saya Şêx Elî Septî ji malbatê re maye. Şêx Septî, bavê Şêx Şerîf, Şêx Mistefa ji xwe re wek xelîfe diyar dike û ji wê şûnda re û resma şêxtiyê li ser malbatê dimîne. Sê kurên Şêx Mistefa hene, Şêx Şerîf, Şêx Tahir û Şêx Huseyn. Hersêk jî dibin qurbaniyên welatê xwe. Şêx Şerîf medreseyên gundê Xeylandê, Palûyê, herêma Sîrt û Cizîrê perwerda xwe hildide. Li gel çend devokên kurdî zimanên herêmê erebî, farisî, osmanî jî baş zane. Di dema Şerê Cîhanê Yekemîn de leşkerên Rûsa devîdevî kerê Siyexê, Kanîreşê dibin. Dewleta Osmaniyê tenê bi navê xwe heye. Şêx Şerîf jî nav da giregirê Kurdan ji bo xwe biparêzin gel rêxistin dikin û Şêx Şerîf jî dibe fermandarê wan. Deh mehan şer dikin û ber xwe didin. Yê ber xwe dide û xwînê dirijîne ew in. Lê yê ku dawiya dawiyê de bêpar dimîne û rûmetê erdê naxe û serî radike disa ew in. Me qasekî jî gotibû. Şêx Şerîf di serhildana 1925 a ya Şêx Seîd de fermandarê Eniya Rojava ye. Tevî lehengên wek Yado, Şêx Huseyn, Ehmed Begê Cibrî, Sehdînê Telha wisa bi wêrek û bi hêz tev digerin ku di nav çend rojan de Çepexçûrê, Paloyê, Xarpêtê hildidin bin kontrola xwe. Di hildana her bajarî de Şêx Seîd jê re nameyan dişîne, pîroz û duayan dike û serkeftinê dixwaze. Li gorî plansaziya wan ê ji Xarpêtê jî berê xwe bidin Meletiyê. Ji bo wê tivdarekan dikin. Dema Xarpêtê ne ew Yado diçin gundê Huseynikê, dibin mêvanê mebûsê Dêrsimê yê berîn Hesen Xeyrî. Tev ji serokê eşîrên Dêrsimê re têlgrafekê dişînin. Dibên aram bin. Em ê gav bi gav ber bi we ve jî bên, hûn jî li gorî wê tivderekê xwe bikin. Lê hêj Xarpêtê ne lîstikek qirêj di kolanên Xarpêtê de tên jiyîn. Hin hêzên tarî êrîşî gel dikin û malên wan û dikanên wan dişêlinin. Şêx Şerîf ji bo bi tedbîr tevbigerin û pêşiya lîstikan bigirin şervanên xwe teme dike. Lê çi qasî hewl dide jî nikare pêşiya bûyeran bigire. Ji yekden bajar dibe dojeh. Bêserîbûn çêdibe. Ev kêrî dewletê tê, hêzên xwe berhev dikin û êrîş dikin, gelê heya wê gavê di bêdengiyê de ye, piştgiriya leşkeran dike û bajêr şûnva ji Kurdan distênin. Şêx Şerîf leşkerên xwe şûnva dikişîne. Gelek windayî çêdibin. Dema xebera nebxêriyê ji Amedê tê dibêjin hêzên Şêx Seîd şûnva kişiyane, bê moraliyek çêdibe. Şêx Şerîf nexweş dikeve. Difikire ku bi vî avayî berdewamkirina şer ê bibe sebeba komkujiyeke mezin. Şervanên xwe yên mayî belav dike û xwe jî berê xwe dide gundikê Meton û wir şikeftekê de xwe vedişêre. Gundî pêdiviyên şêx ên bi rojane jê re tînin. Hê jî navê wê şikeftê Şikefta Şêx Şerîf e û wek ziyaretgehê ye. Ji cihê jora şikeftê yî ku şêx der tê û der û dorê jî dipê jê re niha jî dibêjin Zinarê Şêx Şerîf. Dewlet çil û çiya Şêx Şerîf digere. Mixabin çawa ku Şêx Seîd bi îxanetê tê girtin heman qederê Şêx Şerîf jî dijî û şêx di şikeftê de tê girtin. Ji wir tînin Amedê û bi tevlî Şêx Seîd tê darizandin. Bînbaşî Qasim di daneşînê de rûyê wî disekine. Dibêje Şêx Şerîf heft sal e bê navber ji bo têkoşîna Kurdan di nav hewldanê de ye. Her du şêxên Rûrehman tev serî hildidin, şer dikin û di dawiya dawî de li navenda Amedê mirinê hemêz dikin.